Êvar baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin bernameya Futbol Şîrove ya ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja îşev jî em ê bi şîrovekarê me Elî Fikrî Işık re futbola Kurda ya Dal Kurd Amedspor û tîmên din yên Kurdistanê her wiha hin Lîgên Ewropa bi vî jî em ê hinek jî li ser Lîga Şampiyonan û beriya saetekî kurayên grûpên Kupa Cîhanê ya Qatar 2022 hat kişandin. Em ê hinek behsa şansê welatên ku şansê wan hene bikin. Baş e, ez dixwazim bêjim tu bi xêr hatî kek Elî Fikrî Işık. Nav xêre de bê yekekê me evet beştere. Cerkê baş. Spas. Tu çawa dinêrî vê heftê bûyera sporê li gor te yani tu çi fikirî vê heftê heftiya çû yani? Yani haftaya çû tiştê ku hêrî ji bo min bawkêş Amedspor bû. Amedspor hinkî bi ser xwe de hatiye. Yani wekek ku şitlek êdî xwe veke lê hê nebûye spîndarek. Hêjara gelek tiş divê ku gelek avdaniya wê pêkirin. Lê hêvî dide êdî. Şwe em ê di nava bernameyê de baxin. Erê. Li gor min jî bi rastî ketina têkçûna Dal Kurdê bû ku niha wê grûpên ketiye grûpa play-offê wê di ber wî de maçên pir girîng hene li ber wê. Em ê behsa wî bikin. Xwe me hema bi wî dest pê bikin kek Elî Fikrî Işık. Tu zanî Lîgên Swêdê bi dawî bû. Dal Kurd jî di Super Etan de bû. Mixabin Dal Kurd wek em di tabloyê de dibînin di rêza çardeya de xilas kir. Di Super Etan de tîma ku sêzde û çarde a rastî a pazdeh û şazdeh dîrek ew dikevin Lîgên Etan Södra û Etan Nora yani bi hawakî din yekem başûr yekem bakur yani dîrek dikevin wir. Lê ji tîmên Etan Nora û Etan Södra ê duyemîn ji a Södra Landskrona û a Nora jî Broma Poykar wê bi Dal Kurd û Trelleborê re maçê play-offê bilîzin. Kî bi ser ket, kî bû yekem wê di nav hevdû de bilîzin wê di Super Etanê de bimîne. Îjan binêrin ka maç çawan e ez pêşê dixwazî wî bînim ekranê. Nehê mehê Dal Kurd wê bibe mêvanê Landskrona li bajarê Landskrona ku nêzî hudûtê Danîmarkayê wê ji Uppsala herin wir. Piştre sêzdê mehê jî wê Landskrona biyos ew ê werin Uppsalayê bajarê Dal Kurdê wê di maça bilîzin. Kî bi ser ket wê bi galîbê ew kê re bilîzin. Ê Broma Poykar û Trelleborê. Baş e rewşa Dal Kurdê wiha ye bi rastî. Nizam tê çi bêjî? Çima Dal Kurd hat ket vir em ê ji wir dest pê bikin yan em ê şansê wî binirxînin tu çi dibêjî? Yani beriya şansê Dal Kurd diviye ku ji bo vê rewşê ez hinek evokan saz bikim. Ji bo min ne sürpriz bû. Yani kesê ku min di mirxînin şopînin, kesê ku nivîsê min bixwînin wê baş bê bîrawan ku beriya vêga bi 6 meha min ev xal hemû destnîşan kirdin ku Dal Kurd van skrêkeyên xwe, araşteyên xwe çareser neke mixabin muqedderat qedera wî dawî xuya ye. Lê kesê me guhdarî nekir. Kifşek û gotine me 5 pere nakin. Ji xwe di vir de Birêz Remezan Qizil jî got yani ku em biya Elî Fikrî Işık bikin. Elî Fikrî Işık haya îro tê rahînerê me neh eciban. Em nikarin rahînerekî wî bine eciban bikin. Mesele ne ku ecibandina min e. Mesele yani futbol karekî wiha ye ku derewa te nikarî bikî.
بلا دەتکەوێ بەر پێشپازێ خۆە یان دەبێ ئەس وهامە ماچ دەست پێ دکە دەبێ قوونە ڕەش و سپی دەرکەوە هۆڵی لۆما تشتێک ji futbolê zêdetir ku di nava heftiyekî her tiştê başî nebaşî derxe holê nîne loma xwe ez ji futbolê hez dikim yek şeklê lêstikeke dagir tune yani me din nizan bû wê heftiya were wê çawa bilîze heftiya dinê wê çawa bilîze ya ku tê pêşbazên lîgekê bî û 20 maça zêdetir te bilîzî ji bo wana ji te re lêstikeke ku tu karibî dubara bikî lazim e ku lêstikeke de tune be yani tê çi amil bibî ev yek yadî duwa rahînerekî باشه کێک علی فکری شێخ ez dixwazim ji vir dest bikim em ê Lîga Superetan xînin di bernameya xwe pêş de divan maçên 4-5 dawî de bi raya te yan bi nêrîna te ku dal Kurd ji bo di Superetanê de bimîne wê bi raxwe bilîstana û hemû maçê xwe wenda kir bawerim yani çi dengê te çi nikar bû tedbîr bistendan ji bo wî yani dengê te çû van gotinê xwe dubara bike te tam min got em analiz bikin divan 4-5 maçên dawî de ku raxbilî ana deng tê te yani kek alî fikir şêx na deng nayê min yani baş nayê min em nizam tu dibê çi ya tu bipeye here tu bipeye yani dengê te qut dibe dengê te nîvco tê dengê te baş nayê min niha deng tê kek alî fikir şêx ha niha vêga erê Hollanda de dengê Erê, baş bawerim erê min got yanî em ê lîgê analîz bikin lê ez dixwazim bêjim ku yani van divan 4-5 maçên dawî de ku wê bi raqîbê xwe bilîstana dal Kurd divan maça de çi xeletî kir ku nikar bû 4 puana jî bistîne ku kêmanî yani 4 puana jî bistîne ku di lîgê de bimîne yani şaşiyê wî divan maçên dawî bûn yani çima nikar tedbîra bistîne yani şaşiya hêrî girîng stratejik bû Dalkurt bê stratejî derkete maça me digo Dalkurt divê ku bergiriya xwe bike ku keys ket wê golê bavêje ku tu bergiriya xwe bikî hinga ji xwe dîsa puana bi dest dixî tu têk naçî lê Dalkurt tiştê ku tê de ne pispora dikir êrîş dikir yani ev golçêkerê tune bû tu yani gere defans bikana gol nexwarana ya helbet vega La Liga kiye erê dengê te tê vega La Liga kiye serkêşên lîgê Atletico Madrid'e ne rahîner kiye Diego Simeone 10 sala Diego Simeone defans ne aybe stratejiyeke strateji işte puan lazım bin û tê naxwazî ku pêşbazê te ji te puana bistînin hinga tu mecbûrî pêşî defansê pêk bînî yani Dalkurt qet guhne de va qayda loma jî tu mudayim têk çû ku vêga diwan maçê her maçê ku têk çû têk neçûna wê sê puanê wê bûne ne dike sîv dido ada ji te re ji xwe pêşbazê te ji te sê puan nedistandin ser te jî nediketin rast min jî gotibû yani 4 puan bese herê dengê te tê باشه yani divan maçın pêşî ma de wê çawa be yani tu çût bê yani hewcedariya taktikek bike yani ji bo hebûnê min qezençkirine yani divê qezenç bikin
Divir jî ya hêrî girîng stratejiye divan maçan de divê ku dal Kürt nel du qezençkirinê be. Divê ku dal Kürt li du lêdanê penaltıya be. û dal Kürt di penaltıya de pêşbazê xwe têk bibe. Di her du maç nexwasim ku em bêjin maçê pêşî qezenç kir û pêşbazî bî ya Teleborgis ya jî Broma Kamka nizanim telefûz bikim çi ye Broma Poyka ku ew bin xwe stratejiya ba maça ew e ku tê di 90 deqîqeyî û dûre jî nîv saetê dinê de tu têk neçî her tiştî bînî ji bo penaltıya. Strateji ev e. Ji vê pêve jî ji xwe tê rêya rizgarbûna dal Kürt tune ye. Loma ji vê re mejiyekî stratejik lazim e ji bo wê jî divê ku tîm bê 11 kesa bergiriya xwe bike xwe biparêze. Evet. Yani tedbirci divê ji bo defans bike û ji bo têk neçe beramberî jî bimîne encama bibe penaltıya. Ev jî riske tu çi dibêjî yani kare di penaltıya de jî wenda dibe yani futbolda her tişt heye. Lê tiştê ku veke stratejî te tîne te dike şirîk ew e. Yani ji bo ku tu bibî şirîkê qedera wê maçê divê ku tu wan wî wextî derbas bike û bînî penaltıya. Evet. Ka em ê binêrin roja maç dest pê dike piştre sêzdemê heye em ê binêrin kavê çawa be. Eger divê ji bo van maça tu tişkî din nebêjî em derbasî mijara xwe din bibin. Yani Kek Elî Fikrî deng nayê. Belê deng tê min mi gotinê xwe got ji futbol lêstinê ji bo van maça aqilek lazim e, aqilekî bi disiplîn lazim e, stratejiyekê bi disiplîn lazim e. Divê ku mejiyê Hêvî dikin dal Kürtên wan rahênerê wan vana fikrî ne û tedbîran bistînin. hêviyam jî bitere. De baş. Baş em derbasî alî din bibin Kurdistanê bibin. Li Kurdistanê li Diyarbekir Amedspor van çend heftayê baş e herî dawî li hember İnegöl Sporê jî sê qezençkirin û niha hatiye ketiye rêza şeşa. Ê min bi rastî imkanê tune temaşe bikim ji dervayî welat lê ê tu temaşe dikî ez ê ji te bipirsim ka dal Amedspor Deng nayê. çû te got futbolê Deng nayê. Dengê te diçe. deng nayê. Diçe yani. Îro ana dengên tê te. Kek Elî Fikrî deng tê. Erê tê pêka. Ka ez jî Erê baş tu Amedsporê ka analîz bike ez nêzekim çima deng tê birîn. Yani ji bo lîstika Amedsporê meriv kare bêje erek tovek hate avêtin û ev tov hêdî şitlekê dide. Lê ev şitlê heye nebûye dar ku em berhemê wên bixwin em fêkî wên bixwin hê ji wê astê dûr e. Lê ku Amedspor li ser lêstika xwe bifikire û bixwaze lêstika xwe pêş ve bibe divê ku sê tişta bike. Yek şiklê lêstika futbolê ya Tirkiye. Vegal Tirkî hemû tîm topê dibine baskê rastê ya jî baskê çepê û ji wir jî navê orta topê tavêjin. Ê ku divir de xeternak ji bo ku xeternak nê serê te ji bo ku tu şerpeze nebî divê ku tê
پێشیا بەرگریا خۆیان سێ کەسا بپارێزێ و دو کەسشی پێشیا vê bergiriyê weke nobedar bin ev der sağlam kuta ev kêr hinga ew êrîşên pêşbazê te ji sedî not û pênc wê betal derê ji sedî pênc jî ji xwe di futbolê de Suud heye şans heye top bi serê te dikeve dibe diçe qala te dibe gol lê kuta vê kir hinga sedî not û pênca di golê nakin ev yek ya diwa gava ku top bi Amedspor ve divê ku ew kesê ku edibêjin paş sê pêşiya wan dido gerek hepkî li jor bi cî bigire ne hewqa li jêr li ber qala xwe ku tu çiqa nêzî qala xwe bî hewqas rakîbê te jî nêzî qala te dibe mesela ji kornerê çima hewqas gol tê avêtin bela ku herkes nêzîkî qaleye top dibe req li serî dikeve û dikeve hundur lê keva ku li dervayê sahayê cezayê bî li wir ji bo gol avêtinê rakîbê te mecbûr e di hemlê dinê bike ev yek ya diwa Mansur Çalar û Yusuf Yağmur her du jî form girtine Mansur bi rastî jî kare pasên pir xweş bavêje tavêje jî lê divê ku ew pasên wiha dirêj yanî ji herema diduwa bavêje herema sisiya dev ji wan berde divê ku Amedspor bi zanebûn bi Mansur û ew lîstikvanê qata navîn bi pasên biçûk hev bigihînin heya ciyê kornerê ya milê çepê ya milê rastê ji wir topa bavêjine nava qala qada qalê belê ku Amedspor lîstikeke wa honan dî bilêze ez ne bawerim ku kes garbe wê têk bibe yani vir de çi garantiye kes te têk nabe û şansê te û wan têk bibî jî zêdetir heye ji bo vê jî ji bo êrişî tê stratejiyeke kontratak taktikê kontratak ew keva ku te top ji rakîbê xwe distand û te ji şût bi şit êrîş dikir wan êrîşa Amedspor kare rakîbê xwe hema bêje hemiya têk bibe yani di navbera wî û yê duyem de 5 puan tenê maye ew jî ne pira hîn maç pirin hîn dewra duyem jî heye ez bawerim bi vê îstikrarê herin dikarin werin encamekî baş yani rast e kekemêd yani istikrar girêdayî çi ye istikrar girêdayî ku lîstika te yî ku tu karibî dubara bikî yani lîstikeke te ku tu nikaribî dubara bikî ji xwe li holê istikrar namîne lê gava tu karibî dubara bikî karî li wan herema wan tişta pêk bînê hinga tê karibî ji xwe amîl bibî û Tirkî jî weke Swêdê pilov heye yani illa ne mecburî ku tu bibî yekem gava bibî duyem jî maçên playoffê dizî û tu derbasî şampiyon dibî derdikevî lîga yani ev imkan li ber destê Amedsporê heye mühim dibe bi istikrar heya dawiya sezonê evê futbola xwe dewam bike yani berdewam bike başa rewşa tîmên din te çawa dît Wan Spor be ger Batman be Batman li deplasmanê weke mayek yek mixabin Wan Spor gelek baş diçû di rêza siya de jî vê heftê li saet xwe yek dido ma ew jî te nizam îmkan hene li wan deran ber bi maça mêzeke yan jî tiştê wisa îmkanê te çêdibin ku tu karibî li maça mêzekî yani maça binirxînî ez zanim zehmetin belê ez ji bo maçê Amedsporê tercihek etkim yani tu mu dayemişim maçê Wan Sporê Amedsporê de heme aynı saatê de tê weşandin no ez tercih dikim lê dure ez tomarkirina wan Tirkiye dibe özet ez özeta wan jî temaşa
ya Wan Spor'u mesela ve bergiriye ev işte ez dibêjim yani navenda bergiriye divê ku bi sê kesa bê parastin yani gava ku top ji milê çep ya ji milê rastê weke orta ku avêtin nava qada cezayê divê ku sê bergirîkerê me sê defansê me dûr bin nexapin veya ji bîra dikin ya ji weke disiplîn veya daxilî nava stratejiya lêstikê nakin Loma Wan Spor erê gol veje lê pir jî gol dixwe ya Batman Petrolsporê jî ew ez bin dûr de astengeke mezin heye li Batmanê ez nizanim ev asteng ji Kurd tê ya navbera rêvebirî û lîstikvana ne baş e ya jî navbera rahîner û lîstikvana ne baş e di maçên pêşî de istikrareke li îstika Batman Petrolspor hebû lê mixabin ew istikrar ji holê rabûye yani tiştekî mental e tiştekî psikolojik e loma ez vê astengê girêdayî şansê Wan Spor heye ku were Liga Yekema Türkiye ne belê yani ew kan hene yani ew şans ew imkan hene weke ku go mesela wê mesela defansîf e bergiriye divê ku navenda bergiriya xwe bi sê kesa ew bikin navê çi bigirin û di kes jî li pêşiyan yani gava ku top kete bin piyê rakîbê te divê ku 5 kes li dû topê bin yani ji eniyê karibin rasta rast topê û rakîbê xwe biparêzin ku tu ha yek û yek ma di dô yek ma ya ji sêv di dô ma hinga parastina te pir qels dibe lewaz dibe baş baş kek Elî ez zanim wextê me jî pirtime eger ji bo tîmên Kurdistanê tişkî din tu bêjî hebe tu karî bêjî yana em derbasî Lîgên Xeraseyên Ewropa bibin ka mizdekin li wir çi dimeşe yani tiştek ku ez bêjim bi taybettinê ye weke ku min got ku Amed Spor hat vir de ku ew jî me godarî bikin ev tiştek ku em dibêjin ku ew jî lê qanî bin û hinek van astengê xwe çareser bikin ez jî kêf xweş bibin wê roja xweş jî li benda wan bin baş divê naberê de eger temaşevanên wan me pirsên wan hebin derheqê Dal Kurd û Amed Sporê de jî hûn dikarin bipirsin kek Elî Fikrî Şık bi kêfxweşiyê ew ê bersiva we jî bide baş em derbasî Ewropayê bibin em ji wek hergav ji Lîga Herî Mezin ya Xerase Lîga Premier dest pê bikin eger tu jî ekrana xwe mezin bikî vê heftê wa derket ortê ku tîmên ku li pêşin di tabloyê de jî ciyê xwe girtin ji a şeşa eger em dest pê bikin Manchester City, Manchester United, Leicester City, Chelsea, Liverpool, Tottenham li ember Arsenal qezanj kir Liverpool hergav wek klasîk li mala xwe qet wenda nake dîsa 4-0 qezanj kir Manchester United ber ser xwe de hatiye ku maça ser hevdû qezanj dike Everton paj dema destpêkê de pir baş bûn û Manchester City wan destpêkiriye qezanj dikiriyan jî em bêjin tu çi bêjî yani ev ne sürpriz e rast e di nava wan de hêv favoriyên şampiyonê dîsa Liverpool bixwe bela ku tiştekî din dilîzin lê bi rastî jî ez lêstika Chelsea jî pir diecibînim Chelsea erê lê ez di wê baweriyê de me wê lêstika Tottenham bifelişe yani wê nefesa wan têra heya dawiyê neketit bêjî yani ez di wê baweriyê de me bela ku Lîga
Yani Premier Lig tenet bikar û barê defansê tinikari bir şampiyon divê ku Evet. çareseriyên afirîner ji bo êrişê jî bibînî lê nexalsin ez bim mejiyê Jose Mourinho wiha naxebite hê jî Jose Mourinho bi defansê weke Diego Simeone bi defansê dixwaze tîma xwe pêş ve bixe lê weke Manchester City weke Liverpool weke Chelsea ê ku êrişeke ku însan nikare ji wan tedbîr bistîne êrişeke wiha planekî wiha dilîzin doma edwêm wê nefesa Mourinho têr neke. بله. ام بنرم لیگا پریمیر براستی هرتم مرو شاشت که جانا تیمی کو مرو تخمین ناکتین دبن شامپیون وقت مرو سالی چین دید کو لیورپول چند بو 30 سال چند سال بود نه بو شامپیون های مگیت نه بو یعنی براستی پریمیر لیگ لیگ گوسایه باشه ام درباسی آلمانیا بوندسلیگا ببن ev Liga Xerasa Almanya li vir sürpriz Bayern kir. Bayern li hember Leipzigê sê li ser xwe wekevma û Dortmund van çend hefteyê wekev dimîne. Leverkusen xezenş kir. Li puana eger merim êzeke sê tîm nêzî hevin Dortmund jî bu wan re Bayern 23, Leverkusen 22, Leipzig o Dortmund piştvatı. Yani klasik Almanya, Liga Almanya merv dibine katiyçi beji nizam. Varınek bedek bu beherde. Yani şu Bayern'e le brasti leistika Bayern beter leistika Leipzig ya Nagelsmann balamet kişine. Ve nabere de zave kurdajı golekavet Emil Forsberg. Ev jî Swêde bi keçeka Kurd re zewcadiye em jî bêjin. Rast lê Emil ez bim barekî mezin el pişta Nagelsmann. Yani bela ku diwir de yekî hê ji wî bezatir, hê ji wî zûtir tineye ji tecrüba wî istifade dike lê di nava vê lîstika Nagelsmann de ciye Emil nîne. Yani ez ji wî ji te re bêjim ku alternatîfekê ya şikliyê lîstikê biguherîne wê xêzekê li ser Emil xe. Bela ku Emil pir giran e. Ne zû ye ne şid e û dûr de jî birastî pêdiviya Nagelsmann bi gelek tişta heye. Lê Leipzig tiştekî pir xweş dike, bi çawa tiştekî pir xweş dike. Yani mesela wî navenda lîstikê ji holê rakiriye lîstik bûye dawiya lîstikê û pêşiya lîstikê zû bi zû qadanavîn ji holê radikin ev tiştekî gelek barkêş e yani ji bo felsefa lîstikê ji bo stratejî û taktikê lîstikê kesên ku wiha lîstikê analiz dikin ev bala wan dikişîne doma ez pir ji Nagelsmann hez dikim û lîstika Leipzig jî ji pir nêz ve dişopîn. Dişopîn baş. Baş em derbasî Liga La Liga bibin. Birastî gevxedinê me behs kir Atletico Madrid pir bi istikrar dest bi vê lîgê kir îsal wa Real Sociedad jî derbas kirin û hûn jî du maçê wan kêmin di ser de jî 26 puanê wan lîder in. Helbet feyda Simone Diego Simeone jî rahênerê wan jî gelek e merv dibîne. Barcelona sürpriz kir wenda kir li hember Cadiz û hînû hatiye Liga La Liga. Real Madrid ve carê xezenş kir. Tiye çi bibêjî bo La Liga? La Liga jî îsal li gor min hinkî wertê ku bêtem e. Nizanim ji bo Barcelonayê, ji bo Real Madridê El Clasico xweş derbas nabin. Ji bo wan tiştayê ez jî nizanim. Tu çi bêjî? Yani ji bo te tişteye helbet ji Barcelona û ji Real Madrid de Real Madrid min maçê wên Liga Şampiyona temaşe kir bi dîk û zîdan birastî jî bi pergal û sistema nebawer. Yani ew hê hêviyê xwe girê
گرید ده به پین لیستکوانه خواهی هیجا yani aslında leistike her heremi ne bir sistem le bir piyen listikvanen heja çaresertke. Bala bir hestiye. Doma ev istikrarı naine. Jibo Barcelona ji emzanen ku Messi edine malevane ve Messi harre. Ve her Devir de çit etke ve holi ev 10 sale yeki xudi istikrar heye. Stratejiya küfşe. Yani malici, lidervacı hemen leiskedriyse. Ki ev Diego Simeone'ye. Yani ezbat ama var yani ezbat ama Atletico Madrid o Diego Simeone. Evet. Yani evet. Ev tiştek ku ez dibêjim yani êku bergiriya xwe sağlam bicî dike ew e. Yani ji xwe navenda bergiriyê yani zikê bergiriyê ew tüm daîm bi sê kesa digre. Yani ku hema top hete bin piye rakîbî wî top ji destê Atletico Madrid derket bala herkesî pêşî li ser navenda bergiriyê. Carna nesê kes 5 kez wê navendê diparêzin û hemû tîm bê qevzekî tên ber defansa xwe weke diblokê ji 4-4 têne holê. Hingatê nikarî zû holê bavê jî vê defansê vê bergiriyê. Divir de çi heye? Divir de yani Simeone tenê bergiriyê nake. Simeone baş dizane ku gava ku rakîb ser wan ve tên wê wî topî bi şeklekî ji rakîbê xwe bistîne. Ha gava ku top hete piyete divê ku planê te jî hazir be. Divir de jî bi lêstikvanê baza kontra atağê pir yani nava 5 saniye de xwedgihînin qala rakîb. Ev jî sıra Diego Simeone'ye. Yani Simeone ne veke em bêjin kulob. Tahmin dikim di rojên pêş de em ê hinek pirtir behsa çawa Guardiola me kir em ê behsa Simeone jî bikin di bernameyê xwe pêş de. Ji bela ku wer xuya dike em ê mêzekin. Baş hekek Elî Fikrî şik em werin Serie A. Serie A tedbî qeyb ewkê piştî mirna Maradona, ruhê Maradona hat ket Napoli merdwê qey. Li siha xwe li deplasmanê nizam hema li her derê 4 gola davête. Wekî din Milan her çi qas 2 hefteyê Zlatan nalîze jî qezanç dikin û lîderin niha bi ferqek mezin jî lîder bûne. 26 puanê wan hene. Herî nêzik Inter'e ew jî 21. Napoli gîştwan 20 puan. Juventus di 20 puanê de ma. Tê çi bêjî ji bo Serie A? Yani şu yani Milan'e, Inter'e û Juventus'e ev 100 salek û em wan dizanin. Bera ku perê wan pir e, medya wan heye. Listikvanê herî baha transfer dikin. No rastî. Ew diyar ji bo Napoli tê çi bêjî? Yani Napoli dibe ku tesîra vefata Maradona li ser wan bandoreke mezin kiribe. Ev jî tiştekî ku ewke. Vala dünyayê jî li wan ha ew jî heye. Belkî dixwazin ku bêjin ku yani herkes me temaşe dike, herkes bala wan li me ye. Em xwe nîşan bidin. Kare sebebek ew jî hebe yani. Keke rast ew lê ez bi Gattuso ne bawerim. Yani Gattuso tê Emerê wan herê. Ew tişkî din. yani ez Yani ne bawerim. Hunera kabiliyeta listikvana ye tibê. Na ez tüm dem illa nabêjim yani Gattuso ne başe. Lê ez dibêm Gattuso weke Sarri ya jî weke Capello bu heya binî nikare lêstikê weke mîmarekî biafirîne. Kemasî hene loma ku ev kemasî hinga dibine ben û piyê meriv ve dialiqin însan şûşî erdê dibe. Yani dibe 4 hefte Napoli here piştî 4 hefteyê bikeve. Lê tiştekî din dibêjim. Ez bala temaşevanê me dikişînim ser lêstika Atalanta, Sassuolo û Benevento.
evana sedih sat timen rahinerin u timen bi pergalê dileysin. Sassuolo jî encamek baş stendibe hember Roma'yê li deplasmanê 0-0 mabû. Erê hani lêstika wan pir diacibînim û lêstika wan Tîmanu ya Serie A'ye. Vegam mesela bivê nevê jî Tirkî jî wihaye lê İtalyan jî wihaye ev tîmên kevin weke ku rêkin yani mebesta wan qezençkirinê ji bo qezençkirinê rêkin dinerin. Yani mebesta wan ne ew ku lêstikê xweşik bikin. Lêstikê bi şeklekî estetik biafirînin. Heqê lêstikê li her alemê li her meqerê bidin na. Zîniyeta wan ne ew e. Lê ya Atalanta û Sassuolo û Benevento şikir ji Xwedê re ji kevna şopiya İtalyayê diqete û ez bi kêf wan temaşe dikim ez dizanim ku wê sibê çi bilîzin. Wê li kur çi bikin. û bikin jî. Yani em dizanin ku wê top ji qala Sassuolo ya ji Atalanta wê were ba kîjan futbolîstê bê ji wir çawa here qada nabîn. Ji qada nabîn çawa were paş gava were paş wê ji milê baskê kî ji xwe re heremekî veke wê ji wir topê piştî sê pasên dinê bigihîn wî futbol. Evet. Yani Maradona ji digo çi? Digo di eslê xwe de futbol xapandin e. Yani rast e. Yani şwe bu lêstik bin meriv rakibê xwe pêşbasê xwe dixapîne. Wê Maradona digo gava ku ez trewan ve diçim ez pêşî milê xwe çepê nîşan didim dore bi milê rastê ve diçim. Îca lêstik xapandineke plankiriye ez gava bahsa lêstikê dikim û gava ez ısrar dikim edim filan rahiner bê planê ez bahsa tinebûna vî tiştî dikim. Lê mixabin tercüme jî aynı fêm kirim. Êku tikaribî tu mu dayên viya wiha bikî kêra xwe Baş. Baş lig man kam mezekin golçekerê wan çawana barim deng ciwan zêde derneket vê heftê. Li Almanya dîsa Robert Lewandowski bi 12 gola li pêşe. Piştî wî Haalandê Norwecî ku li Dortmund dilîze. Zlatan ji xwe 10 hefteyê nalîze lê dîsa 10 golê wî hene. Piştî wî jî Ronaldo tê ew jî vê heftê deng jê derneket. Wekî din li İngiltere dîsa wek berê hefteya çûyî Levin ji Everton û Son Heung-min ji Tottenham 10 golî wî hene. Li La Liga jî Oyarzabal dîte li pêş e. Kek Elî Fikrî çi sibê disbe Liga Şampiyonan dîsa maç hene. Ama war lê mezekin ka ew ti çi dibêjî kîjan maç wê balkêş be. Ez Barcelona û Juventus dibînim li wir sibê. Wekî din tu çi dibêjî yani sibê Zenit Lazio Bruges maça hêrî Chelsea Krasnodar Leipzig Manchester United Dinamo Kiev Ferencvaros PSG İstanbul Başakşehir Rennes Sevilla sibê dilîzin. Yani bir de maça hêrî kirîn belak û her du jî neh puanê wan hene Leipzig û Manchester United. Bawerim garanti kiriye her du jî kirine ne var? Evet. Doma ev maç ve maçeke barra be, maçeke pir xweş be. Lê ku em bala xwe bidine maça Leipzig û Manchester United. Ez ê vê maçê temaşe bikim û derfet bimîn mezê serê jî Mixabin carna tîmên qerasevek Barcelona Juventus bilîzin meriv ya meriv çavê maçê temaşe neke meriv her yeka din temaşe bike. Tiştê wer jî hene. Roja çarşemê kîjan maç tu balkêş dibînî. Midtjylland Danimarka û Liverpool, Ajax Atalanta heye, Bayern Lokomotiv Moskova, Real Madrid Mönchengladbach, Salzburg Atletico Madrid, Manchester City Marsilya, Inter Milan Shakhtar Donetsk, Inter. Olympiakos Porto. Vallahi ez hepkî Mönchengladbachê merak dikim ev jî meraket xusûsiya min e
Devir Rojici bela Mönchengladbach çavadlıysa Hamburg Real Madrid eze ve maçı temaşa yaptım. Yaji Ajax Atalanta. Kek Ali Fikri Şık dizani Kupa Cihanı 2022 li Qatarê tê lîstin wê zivistanê wê diva divê meha ku emana tê de wê werin lîstin cara ewil wê zivistanê werin lîstin. Îja loma jî kurayên ku gruba ku wê bilîzin û kî bibe yekem wê biçe kupayê êdî dest pêkirin ê Afrika û yên kitayên din zemînên din ev bûn hatin kişandin. Beriya saetekê jî ê Ewropayê hatin kişandin. Grup diyar bûn ka mêzekin hema war bi kurtasiyên sara derbas bin wê şansekî hebe pirtir. Ji Ewropa wê 13 tîm herin Kupa Cîhanê. 10 grubin, 10 grubê yekemê gruba dîrek wê herin. Piştre wê sê tîmên din herin. Ew jî wê di navbera xwe de play-off bilîzin ê herî baş yani hemû na ê herî baş. Em wexta mêzekin beriya saetekê hat kişandin. Grup A Portekîz, Sırbistan, Komara İrland, Lüksemburg, Azerbaycan. Şansekî zêde ye tibê. Yani şansı Portekiz û Portekiz xwe şampiyonê dawiyê Ewropayê jî. Evet. Yani şansı maye. Bide ku İrlanda hakkı zorê bidewan. İrlanda û Sırbistanê de tê İrlanda diecibînî. Belli yani. Evet, baş. Gruba B ku ez lê me Swêd, İspanya, Swêd, Yunan, Gürcistan û Kosova. Helbet İspanyol pêş e. Evet, İspanya û Swêd şansê wan. İspanya pêş. İspanya pirtir dibêjin. Warim Swêdî jî wisa dibêjin. Gruba C İtalya, İsviçre, İrlanda Bakur, Bulgaristan û Litvanya. Yani dîsa şansê İtalya. Vanê grubê okey. Gruba D jî Fransa, Ukrayna, Finlandiya, Bosna Hersek û Kazakistan. Vê muqabil Fransayê şampiyonê dawiyê cîhanê ye. Gruba E ez pir ji Belçîka van salên dawî yani ji futbola wan pir hez dikim rastî. Her çi xwast nabin şampiyonek nabin jî Belçîka, Galler, Komara Çek, Belarus û Estonya. Helbet ya Belçika şansê wan. Bi rastî her futbolîstek wî li her tîmên xerrase dirîzin. Yani li gor nêrîna min tîma herî baş a cîhanê na Belçîkaya lê encamê wan pir baş nayînîtin. Gruba F Danimarka, Avusturya, İskoçya, İsrail, Graven İzland û Moldova. Şans bi kê re ye tibê? Ez dibêm Avusturya. Tibê. Danimarka jî îstikrarek baştir dibe îsal ew jî kare sürpriz bike. Gruba G Hollanda, Türkiye, Norveç, Montenegro yani Latviya û Cebelê Tarık. Em bi Kurdî wisa dibêjin. Cebelê Tarık. Li vir Hollanda helbet serkêş e yani tibêjî Yani Norveç û Hollanda şansê wan ama bêje weke hebe. Türkiye şans nadiye yani. Gruba din Hırvatistan, Slovakya, Rusya, Slovenya, Kıbrıs, Malta. Hırvat duyemê dawî ê cîhanê ne? Êdin ez jî pir zêde. Wan ê dinê nav qas. Gruba İ jî İnglistan, Polonya, Macaristan, Arnavutluk, Andorra, San Marino. Helbet İnglistan elbet. İnglistan lê divir de Macar jî başin û Polonya jî başin. Başin yani. Bana karınç bu ediyen jî ekbin yani. Piştre gruba dawî jî Almanya, Romanya, İzlanda, Makedonya, Bakur, Ermenistan û Liechtenstein. Elbet Almanya. Grubekî war bavkêş heye ku me re bêje gruba mirinê tiştê war min tişkî ne? Tişkî war te nedî. Ya tiştekî watinê ji xwe êdî tim mana Kupa Cîhanê jî nemaye yani futbolîst rastî jî naxwazin.
bilsin. Naxwazim bilîzin ev pandemî pir tesîr nekiriye Belaku ev tişt tenê bikêrî FIFA û UEFA'yê tê. Futbolîstî baş zanin ku ev karkarekî profesyonel e û naxwazin yani bêdilin ne weke berê herkes bernavêje ji bo ku îlla qazê bime tîmane tevî bilîzin filan stikî we hatine. Berê. Şixwe ev jî Kupa Ewropa jî hat talûkirin vê havînê wê were lîstin lîstin bi rastî ew jî ne diyar ewa korona pandemî dirêj bû. Bawer nakim Kupa Cîhanê ya Qatarê jî bi alîgirên temaşevanên li sahayê li wir li Qatarê temaşe bikin wa girseyekî mezin hebe. Yani ez Yani. vekete nafikirim yani ev kapitalizme derşkarê xwe bernadin. Ez wiha bawerim destpêka vê sersalê de yani ya 21 de wê dest bi derziya bikin aşî dest pê û heya haziranê wê li hemû dinyayê ez wiha bawerim wê sedî heştê biqedînin û bi destpêka haziranê jî wê êdî Yani yani em jî hêvî dikin em jî dibêjin yani baş war bibe ku yani êdî futbol jî were futbola xwe bere yani. Baş e kek Elî Fikrî şik eger tişkî din nebî jî em karin bername xwe îro jî bi dawî bikin roja çarşemê maça Qederê û bi rastî dal kut li ser Prasratê ye û hem jî li beşê herî ziravek yani li ser wî yani. Kamê binêrin çarşemê û roja sêzdemê wê çi bike em li ben em ê li wan maça temaşe bikin. Seyda Alp şem pirsiye gotiye gelo Tottenham dibe şampiyon ya nabe şampiyon. Me bersi ha Seyda kişenşte pirsiye. Eri me bersi bave da me bo mentalita Jose Mourinho tera şampiyon ya beka peşbaziye nake belaku yani Klopp jê çêtire, Guardiola jê çêtire û hinek kesên dinê ku jê çêtir hene. Yani hem bi ramanê xwe jê çêtir, hem bi futbolistê xwe jê çêtir û hem jî bi pergala xwe jê çêtir hene. Tenê bergirî têra şampiyonatiya. Mourinho naacibnî yani, tu jî naacibnî. Ya ne haddê min ku ez bêjim ez Mourinho naacibînim. Em behsa seviyekê dikin. Yani seviyek yani Guardiola û Klopp futbol derxistine derekî em li wir li wê bendavê li meselê dinêrin û em bêjin li İtalyayê bûna ya ji Fransayê bûna em li gotin elbet Mourinho lê li wir de seviyek bihuriye Mourinho hêza Mourinho têrî wê seviyê nake ez ev fikrê min غلط شدري مورينو ما خستامن دهنك داخوانی وی de reaksiyon ten lehember wî yani daxuyanên war ne jî de dibêje yani wexta mer dinêre Guardiola ne were Klopp ne were Simeone ne were bi rastî lê cana daxuyanekî dide wiha ji alî gel ve pir reaksiyon dertên hortê loma jî wiha çek ji alî alîgira jî nayê hezkirin yani Real Madrid jî dît Mourinho çekir. Baş e kek Elî Fikrî şik em hatin dawiya bername xwe temaşevanên hêja heya heftekî din bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş. Xatirê we êvar baş.